Destpêkê me mesela çareseriya yanî pirsgirêka Kurdî ev yek jî ne bes di Bakur Bakurê Kurdistan îro di Başûr jî heye îro di Rojava jî heye îro di Rojhilat de heye her kes zane yanî destê Tirkî dirêj li her çar perçe ev yek jî hene. A di dua mesela muarada muarada ki îro nava Tirkî de heye êdî kare divê wê razî bike. Ez bawerim wêna ders girtî ji Îraniya û ana êdî dixwazin ew çawa bikin bêtir dixwazin tişna bi dest dixin ji bo heger rokê ji roja diyalogek çêbibe êdî karin ew tiştê di nav destê wa de tenazulê ser bikin. Bi rastî ev jî siyasetekî yanî siyasetek yanî tê tê kirin bi zanebûn tê kirin. Her kes dizanî yanî destpêka rejîma Sûriyê hat hilweşandin êdî em wek miletê Kurd bera min û piçekî serî hebin yanî. Me nikarîbû wêqa kêfa xwe derxin. Çima? Hacisekî tirsê li cem me hebû û Tirkiyê êrîş bike herêmê û felen êrîş kirî yanî. Dest danî ser Minbicê, êdî bêtir ana hûn dibînin bê çawa rojane dixwazî êdî derbasî Seda Tişrînê bibe, dixwazî bêtir were menatiqê din. Tê wê maneyê Tirk tim dixwaze çi fewdak çêbibe di dinyê de, Tirk dixwaze destê xwe têxê û îstiqlalê bike. Welakin ew xweş dizane jî ew meşrû nake serî bi rastî. Ji ber meşrûyê Rojhilata Navîn ji Tirka jî mestir e û ji Îranê jî mestir e. Û van dewletê ê ku li ser wê memerra iqtîsadî a ku tê avakirin ew meşrû ji teva mestir e. Çima ew nabêjin Îsraîlê jêr bêje destê xwe ser Kurda helîn êdî ez derbasî xaka Sûrî nabim. Êdî ev jî heye. Ew dimîne çi li gor dan û sandinên Kurdan. Û ne bes Kurdê Rojava jî yanî. Ana em bêjin heta demekê jî dixwaze Kurdê Rojava bi kar bîne ji bo meşrûyê xwe nî mîsaqa milî bi cî bîne. Bi vê hicetê êdî dixwaze wan emcadê xwe vegerîne û êdî dixwest jî ana di riya çareseriya siyasî re dextekê li hikûmeta şer'e bike, ev hikûma a demekî. Eno Kurdan nex emeliya siyasî dî. Yanî bi heme îmkaniyatê xwe hewl dide êdî bes ino Kurda tehyîd bike yan Kurda iqsa bike ji pêşeroja Sûrî re.